taciz kirin, tecavüz kirin, zordana ji bo têkiliya zayendî, digel bêdiliya we ısrarkirina ji bo pozisyonên zayendî, li hember gotina na xwelikerîtiyê danîn, bi zorê derman, alkol û maddeyên tiryakê dayîn û bi vê rêyê bi zorê têketina têkiliya zayendî, zordana ji bo fûxê hîn mînakên şîddetên zayendî ne. Mêr, têkiliya zayendiya bi kesên din re bi zorê li we bidin temaşekirin, bi berdewamî li pê we bin û bi rêya amûrên teknolojîk wek telefon û înternetê materyalên bi naveroka zayendî an jî bi axaftinan we aciz bikin, bêyî erêkirinê dîmenên tazî û zayendî bikişînin û bi belavkirina van dîmenan we tehdît bikin, li ser biçûxistina beden û zayendiya we biaxivin, ew mêr li ser we şîddeta zayendî bikartînin. Şîddeta zayendî sûce û li dijî vê şîddetê divê em baweriya xwe bi hevgirtina jinan bînin û em serî lêdanan li komîsyonên jinan ên ÖHD û komeleyên jinan bikin û bi alîkariya van komeleyan serî li dozgeriyan û dadgeha bikin, da ku em karibin li dijî şîddetê bisekinin û ji holê rakin. Bijî tekoşîna jinan a li dijî şîddeta mêrdewletê, jin, jiyan, azadî. Mêr nehêlin ku hûn bixebitin, bibin karzan û nehêlin hûn perwerdeya xwe yan jî qursa xwe biqedînin, yan jî dest bavêjin dahatiyên we û pereyên we yên ku we ji bo pêşerojên xwe kom kirine, yan jî bi tevgerên xwe bihêlin ku hûn bibin deyndar û bihêlin ku hûn jiyana xwe bi xerciyên berîkê yên pir hindik bidomînin û wexta ev tişt nebû şîddeta fizîkî û psikolojîk li ser we bikarbînin, ev mêr li dijî we şîddeta ekonomîk bikartînin. Şîddeta ekonomîk sûce û li dijî vê şîddetê divê em baweriya xwe bi hevgirtina jinan bînin û em serî lêdanan li komîsyonên jinan ên ÖHD û komeleyên jinan bikin û bi alîkariya wan komeleyan serî li dozgeriyan û dadgehan bikin, da ku em karibin li dijî şîddetê bisekinin û şîddetê ji holê rakin. Bijî tekoşîna jinan a li dijî şîddeta mêrdewletê, jin, jiyan, azadî. Tirkiye alîgirê peymana neteweyê yekbûyî ya li ser rakirina hemû cudahiyan li dijî jinanê ku bi navê sedav tê naskirin. Ev peyman devlet mecbur dike ku li Tirkiyeyê li hember her cûre şîddetê ku dibe sedama cihêkariya li hemberî jinane, jinan jî şîddetê biparêze, peşî li şîddetê bigire û zararê madî û manevî yên ku ji şîddetê derdikevin telafî bike. Bi gotinekê din dewlet mecbûr e defetan biafirîne ku jin bi awayekî azad bigihîjin xizmetên wek tenduristî, perwerdehî û piştgiriya kanûnî. Divê em karibin bi zimanê xwe yê zikmakî ji xizmetên giştî sûd werbigirin. Divê em ji gundan heta bajaran li hemû wargehan bikaribin bigihîjin xizmetên giştî. Ji bo gihîştina xizmetên giştî, sazkirina îmkanên pêwîstên çûnû hatinê, ragihandinê û mane li gor destûr û kanûnên navnetewiyên mafên mirovanên jinan tê garantîkirin. Divê em dev ji daxwaza wan bernedin. Şaredariyên bajarên mezin û şaredariyên ku hejmara wan ji 5,000 zêdetir e mecbûrin ku stargehan ji bo jinan vekin, ger li şaredariyê bajarên ku em lê dijîn stargehên jinan tinebin, em dikarin ji şaredariyan daxwaz bikin ku stargehê jinan vekin. Bijî tekoşîna jinanê li hember şîddeta mêrdewletê, jin, jiyan, azadî.